Encûmena Jina Partiya Sûriya Pêşerojê ya Reqqa bi armanca pêşxistina jinan di semîner û panêlên xwe de berdewam e. Heştê Tîrmeha derbasbûyê Encûmena Jina Partiya Sûriya Pêşerojê ji bo hişyarkirina jin û pêşxistina wê di warê siyasî, civakî û çandî de dest bi pêngavekê kir. Di pêngavê de werşe, plan û semîner ji jinan re hatin lidarxistin. Ji mijarên ku di pêngavê de hatin nirxandin, jiyana hevpar a wekhev, bingeha avakirina malbateke demokratîk bû. Têkildarî pêngavê berdevka Encûmena Jina Partiya Sûriya Pêşeroj Xaliya Kicwan agahî parve kirin. Di van demên dawî de gelek diyardeyên civakî yên neyînî derketin holê û li ser jinan hate ferzkirin. Ji van diyardeyan zewaca temen biçûk, pirjinî, fuhûş, tecawizî kirin bû. Li hemberî van diyardeyan ji me hate xwestin ku em çareseriyan deynin û jinan hişyar bikin da ku karibin van diyardeyan derbas bikin. Em li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di van xebatên xwe de li ser rûnişkandina jiyana hevpar û wekhev bingeha avakirina malbateke demokratîk kar dikin.